Hunermendê Kurd yê navdar Mehmûd Ezîz Şakir amadekariya vîdeoklîbeke nû dike. Vîdeoklîb jî bi navê Welatê Me Kurdistan e. Kompanya Hejar Îsmaîl ya karê derhêneriyê li ser wê klîbê kar dike. Mehmûd Ezîz Şakir got, piştî koça dawiyê ya birayê wî hunermend Mihemed Elî Şakir, wî karê xwe yê hunerî rawestandibû, ew jî weke rêzgirtinekê ji bo birayê wî bû. Piştî salekê ji bêdengiyê ew careke din dest bi karê xwe yê hunerî dike. Gelek stranên herdu birayan Mihemed Elî Şakir û Mehmûd Ezîz Şakir hene, di nava Kurdan de jî deng dane. Gelek hunermend jî bi stranên wan navdar bûne. Ber dilê min pir şîrîn e, Keçka Kurdî me, Eyd û Erefat, Ez dil ketim wan çavan û gelek stranên din hene. Wî bêhtirî 50 salî xizmeta hunerê Kurdî kiribû. Gelek hunermendên mezin yên weke Mihemed Şêxo jî stranên Mihemed Elî Şakir gotine. Mihemed Elî Şakir roja 24 meha danzdan li Qamişlo di 74 saliya xwe de bi nexweşiya korona koça dawî kiribû. Hunermend Mihemed Elî Şakir beşê wêjeya Îngilîzî li Zanîngeha Helebê xwendibû. Ew hem hunermend bû hem jî mamosteyê zimanê Îngilîzî bû. Çaverê bê nêzîktirîn dem de stranek wê bête belavekirin bi şêwayekî vîdeoklîp Welatê me Kurdistan e. Ez hêvîdar im ku bi dilê hewe bê, bi dilê hemî cemawerê dengî di wî bê. Ew jî bi alîkariya kompaniya Hejar Smaîl ya encamên derhêneriyê. Xwedê ev bû salek dikare hûn be ez cemidî piştî wefata mamosteyê mezin rehmetî Hemd Elî Şakir. Xwedê efû kî inşallah. Îja ez ji nû de ez vegeriyam inşallah bi xurtî em ê vegere hunerê û stran li pê stranê inşallah wê birêz wê derkeve û wê lê bifajin wê lê bibîsin inşallah. Çaverê bên ji bîr nekin. Îşev saet 10:30 bi dema Kurdistanê bi dema Hewlêrê programa taybet ya ku min li gel nivîskarê Kurd Dilawerê Zengî çêkiribû li ser ekranê Rûdawê tê weşandin. Temaşe bikin bi kêfa we gelekî jê re were. Mala we ava temaşe kir û heta şemiyê saet 7 bi dema stûdyo Rûdawê di xweşiyê de bin û xatirê we.